Silav bînerên Dengê Emerîka li her derê, hûn bi xêr hatin vê bernameya taybet. Vê carê mêvanê me hevkar e. Luqman Ehmed niha li tenişt min rûştiniye. Luqman em îro bûne mêvanê te, em nikarin bêjin tu bi xêr hatiye. Bêj me re bi xêr hatiye. Spas, bi xêr hatine. Gelek spas Luqman. Ev çend salên dirêj in ez te nas dikim wekû heval û him wekû hevkar jî em bi hev re di Dengê Emerîka di kar dikin. Lê berî her tiştî tu hunermend i û ji wê çaxê de jî bi rastî ez yek ji hezkerên hunera te me. Ji wexta te dest pê kirî yanî ji wexta ev me hevdû nas kirî û ez karê te ji nêzîk ve dişopînim xuyayê projeyek te heye. Ev proje bi rastî ne tenê ez dibêjim û ne tenê ew kesên ku ji hunerê fêm dikin, lê ji her kesî zelal bûye ku te karîbû di van demên karê xwe de xetekê ji xwe re çêke. Wekû proje ye. Projeya te heta kengî wê berdewam bike, berî ku em behsa wê yekê bikin çi ye? Ez dixwazim tu behsa zemenê bike, ez dixwazim tu behsa demê bike, çi xwesî ji te re girîng e tu li ser projeyê kar bike. Belê rastî spas pêşî Sêrwan, spas ji bo Dengê Amerîka û mêvandariya we. Ev proja projak yanî ez bawer dikim ez karim lo bêjim bê dawî ye. Rastî dawî cir tune ji ber ku tu jêderekê dibe ew jêder bi xwe bê binî ye. Jêdera filklor, filklora kurdî a ku yanî heyanî ana tişê de sê melketî gelekî hindik e. Ji qewla Celîlê Celîl bi mamoste Celîl digo yanî 25 sidî mayî destê me di êdinê çûyî wenda bûyî ji filklora kurdî. Ji ber wilo dem jêr tune yê lê belê her carê qonaxek tê û ew qonax tiştekî nih bi xwe tîne. Ji ber vê hayî dibin qonaxê yanî wextê ku ez li welêt bûm min hinek tişt dest pê kir û dawiyê ez çûm ez li bakur jî demekê ez mam hinek projeyê nuh çêkirin. Wextê ez hatim Amerîka jî guhertin çêbû him di staylê de him jî teknîkê de û di tiştê nuh jî pêv girê dide. Taybet wextê ku bînerê te ya mêvanê te kesnî biyanî bin. Ji ber lo dibê tinekî guhertinê bike tê de. Vay xaleke girîngî ji Luqman wexta tu behsa cih dikî. Cih gelek kes dibên cih ne girîng e, cografya ne girîng e, ê te di navîna te de ev yek girîng e. Lê em ê vegerin, em ê vegerin ser vê xalê Luqman. Te behsa folklor kir. Tabloyên te, ev tiştên ku tu çêdike bi rastî çîrok in. Belê. Yanî dastan in, tiştê wexta em li wan dinerin wek eva han Luqman wekû nimûne. Yanî tu dikare her qorzîkeke wê, her çavê te li çi cihî dikeve çîrokek taybet tê de heye. Belê. Û ez bi nerîna min ev bi xwe taybetmendiya te yê wekû hunermend. Tu çilo tu çilo dikare vî karî van yanî wekû nimûne wexta tu li van dastana tîne tu çilo li parzûna xwenî hunerî dixîne berî ku Tu ji me re wekû bîner pêşkêş dikî. Belê. Rastî pirsek gelkî girîng e ji ber ku kesên hunermend ya di hunera kurdî de a ku ney zû ve yê ku dest bi van tiştana kirin yanî em dibînin di nav carna dibêjin ev tabloa me mûzîn e, tabloa Siyamend û Xecê nizanim çawa lê wextê tu lê dinere ku rayî tê tune yanî bi sivikayî nav girtine bes qalibê wê na şiklê wê forma ku pê hatî çêkirin rastî diyar nake. Huner dibê ku tu her du aliya bide. Alîkî wextê ku babet hebe, naveroka wê hebe wek çîrok. Heger tê çêbike dibê tu wê çîrokê xalên wê girîng ê serekî tu diyar bike. A duyem aliyê teknîka hunerê bi xwe. Yanî dibê ku huner danekeve asta hunerî dakeve dibê tu zanibe rengê xwe çawa bi kar bîne, firçe, tu çawa renga em bêjin li parzûnê xîne baş Bê avakirin tabloa te. Heger tablo zeîf be çîrok tê de qîmeta wê tune û em em dibînin van tiştana. Ji ber vê hawî ez çîrokê yanî ew ji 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 pros ji pêvajoyek dûm û dirêj hatiye yanî heya ez giyamê. Ana aliyekî baş heye di filklora kurdî de ya dastan ê ku ez li ser kar dikim. Filklora kurdî wesf tê de heye gelekî yanî tişta bi çava dikare bibîne. Bi tevî bi dengî jî tedî deng abstrakt e ne wek kultura erebî em bêjin wek nimûne ku em jê hatine em cîranê me ne. Kultura erebî bêtir abstrakt e. Tu tişta dibêje girêdanî hest e û girêdanî tiştnî xeyalî ne. A kurdî rastî ye. Yanî mesela wextê ku yek pesnê dengbêjek pesnê jinekê dide Wê ji serî heya binî wesfê wê dide. Ji ber lo li ber çavê te wêneyek diyar dibe. Ana dastana cî ew tişta diyar dibe. Girêdanê bi ziman tune Luqman ji ber ku zimanê kurdî bi xwe yanî tu jî zan zimanekî wesifdan tê de zimanekî derbirîna gotinê bi gelek şêweya derbirîn dike. Belê. Bêguman a ziman dorayê heye yanî ew taybetmendiya kurda ye zolo bêjim yanî kurd karîbûn di strane yanî di folklora xwe de wesif bidin. Ev wesfa hanê ku. Tu karî yanî ca hinek çîrok hene ê ê dengbêjna ku tu li wan guhdar dike tevî ku stran e tu dibê tu li filmekî dinere sînema dinere. Yanî her tiştî amade dikin tiştek ne lazim tu lê zêde bike ji nuqta destpêkê heya dawiya ev çîrokê yeko yek wek xalekê wek tizbiyê li dû hevdû tê resandin. Ji ber wilo ew ji min re hinekî alîkariya min kir ku wextê li min li wan guhdar dikir şikil ji min re ma TV'ya wan xwanê dibûn û ja bi teknîkek nuh jî min karîbû bi kar bînim ji bo ku ew ew dastan ji bo kesê kesê ne hunermend ya kesê ne kurd tê bigihêjin. Te got yanî ji ber te ev kar dayî ber xwe ji ber ku wek te destpêkê digot ku folklora kurdî bi awayekî berçav nehatiye belgekirin, nehatiye dokumentkirin Lê lê bi rastî çima tu wekû hunermend vî tiştî dikî? Yanî heta kîjan radeyê girîng ji bo te? Belê. Rastî alîkî gelkî girîng heye di vê di vê di vê nuqtê de di vê xalê de Sêrwan. Ew çi ye ku em navekî lê bikin hunera kurdî. Ana ev giftigoyek mezin e çêdibe. Gelek dibêjin ew hunera kurdî tune ye. Divê tiştek navê hunera kurdî tune ye. Hunermend bi navê wan welatan ê golê bî. Wek ez meselen ez kurdê Sûriye me, ez bi navê Sûriya tê naskirim. Ez bim hunermendekî Sûrî. Ya yek li Iraqê be, kurdê Iraqê be dibe ji Iraqê yê. Bi vî rengî em tên naskirin. Û ez li dijî vê tiştê me. Ez rastî bêjim nerîna min, ez dixwazim ku taybetmendiya me çêbibe. Çima? Ji ber ku Em hunermend li ser bîranîn û hestên xwe tablo ava dike. Ji ber wilo ew germayî û ew reng pirs tê kirin gelek cara di nav hunermenda de li Sûrî wextê me wan dît hevalê me yê ereb, hevalê me yê tirk gelek cara dibêjin ev renganê wilo xweşik xweş kû de hûn ji kû de tînin? Ê hunermend nizanin lê belê em dizanin ku ew ji Kultura ji çanda me hatiye, ew çanda me yê rengîn ku diyê me meselen bi taybetî cil û bergê jina gelekî rengîn e, buhara me, Newroz, ew hêdî hêdî li mejîkî hişmendiyekî gelekî zengîn çêdike. Ji ber lo ê hunermendê kurd bê ku zanibe vî tişta dike. Ez ne pê re me ku em bêjin ez hunermendekî sûrî me. Ê sûrî ji ber ku kulturek û ewana jî derdixîn. Em çima dibêjin hunera erebî, çima dibêjin hunera frensî, çima dibêjin hunera ispanî, çima em nikarin bêjin hunera kurdî? Ez dixwazim ku nasnamayê çêbe. Nasnamayê di kû de de ye? Ku em, ez wek ez bi xwe şêwekar kurd im, hestê min kurdî ye, perwerdeya min kurdî ye û ez tabloyekê ser babetek kurdî çêdikim. Tablo tenê ew teknîka ku ez bi kar tînim, ew tenê tiştekî navnetewî li her derekê bi kar tînin. Lê belê ez dixwazim ku ew şêwaz bê kirin ji ber ku nasnameyek ji me re çêbe, ji bo hunera me çêbe. Ji bo ez vê yekê bi mesela mesela nasnameyê bi mesela cografya ji girê didim. Pişta din me behsa wê kir me got me bêtir li ser biaxivin. Yanî tu li tu li Rojava mabû, tu li Kurdistanê mayî, tu demekê li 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 Bakur jî ma. Erê û û vay ev bêtirî 13 sala. 13 salayî tu li Amerîkayê ye. Ev qonaxên cografî ku têr derbas bû heta kîjan radeyê yek bandor li karê te wekû hunermend kir, wekû bîska din te jî behsayê kir Luqman ji ber ku tu ne ji bo xwe tenê çêdike tu ji bo derdorê jî çêdike. Cemawer çawa tesîra cemawer û bîner li ser karê te heye ev yek. Ya din bi rastî yanî wexta Amerîkî tên li karê te dinarin ew ciyawaziya han heta kîjan radeyê Girîng e ji bo te yan ciyawaziya nasnameya te ya hunerî ji bo bînerekî Emerîkî normal ku hunerê dişopîne û tu dizanî yanî Emerîkî ne wek miletên rojhilat in yanî xwendin in yanî rêzê yanî fêm dikin heta ku ne hunermend bi jî zane çawa lê binere zane çawa şirove bike. Îcar ji ber lo min dixwest li ser wê yekê biaxive ew qonaxana Û girêdana wan bi pirsgirêka nasnameyê piştî ku hat Amerîka. Belê. Ana ji bo ji bo cografya ew girîng e. Ji ber ku kesê ku tê hazir dibe ew kesê ê di wê di wê cografyê de ku tên hazir dibin ew girêdan çêdibe. Ez bêjim wek nimûne germayî çêdibe. Mesela wextê ku ez li Hesekê bûm yan jî li Cezîrê bûm li Rojava bûm. Bi asanî pêwendî çêdibûn. Yanî kesek dihat taybet Kurda de didîtin, xwe tê didîtin. Ji ber ku ez beşekî jiyana wan dixim wan tabloana de. Bi rehetî fêm dikirin, heger tê negiştana ji hunerê jî fêm nedikirin lê dilê wan geş dibû pê. Tê bîra min serê kaniyê micarkê pêşengehek çêkir piştî 2004 a ew ew serhildana ku çêbû. Min xwest ku ez alîkariya bajarê Kurda bikim. Min li Efrînê, li serê kaniyê Qamişlo û Hesekê min pêşengeh çêkirin. Piştgiriya ew ji bo xelkê me jî hunerê nas bikin. Serê kaniyê bi wek kernevalekê bawer bike yanî ew xelkana tev dihatin çima ku tu tu dilê wan dîtîni ser tablokê. Tu hestê wan dîtîni ser tablokê. Gelkî rehet e. Ana di nav ereba jî min kar kiriye. Ez çûm bajarê ereba jî. Ereb jî wextê lê dinerin kultûrekê cêwaz dibînin, tonekê cêwaz dibînin ew jî bo pênasînê. Li bakur jî eynî ji ber ku bi nav kurda de bû bêtir û tu rastî evanê nijadperest jî tu rastî wan tê bi tundî rastî te tên. Gelek dijî min derketin li Tirkiyeyê enî digotin ew li Tirk erê Tirk qebûl nedikirin digot ew tiştekî çawa tu van tiştana çêdike. Kurd tune ne heya got tu tiştekî kurdî çêbike. Li Amerîka cudayî gelekî ferq heye. Amerîka ji ber wek te anî ziman Xelkê wê perwerdeyek heye di nav kultûr çanda wan de, zanin bê huner çawa ye, çi hatiye avakirin. Zanin van tiştana ji hevdû derdixînin. Heger ne hunermend be jî fêm dikin vê meselehanê. Ne bi hestê xwe tenê danûsendinê pê dikin. Yanî li tabloyê baş dinerin. Bes alîkî din heye. Em ana wextê ku hatin vê de di rê li pêşan bûn Sêrwan. Ez ê bibim hunermendekî Emerîkî û ana jî ez Emerîkî me, ez bûm beşek ji vê çandahanê. Lê belê nasnama xwe ez ê ez ê wenda bikim, ez ê rajim ev kultûra ku li vê deverê hatî danîn, şêwaza hunera Emerîkî a ku bi ser abstrakt û ser tiştê modern û postmodern hatî çêkirin, ez wek wan bikim. Ya ez Luqmanê ê ku ji Hesekê û ji Dirbêsiyê û ji Amûdê û ji ji Batmanê ew tiştana bi xwe li hilgirtî wê li vê deverê. Buxçikek min re bû, ez ê wê buxçikê çilo bela bikim, çilo bidim ber xelkê. Min got huner baştirîn rê ye û dastan jî baştirîn ji ber ku em em kurd mixabin ku bi rengekî hatin naskirin di nav çerçewak de ne bi dilê min e ku ew çerçewa siyasî a teng yanî wek şervana ya jî wek bi Seddam Husên girê din û li dijî vî tiştî me. Kurd miletek in û ew miletê hanî xwedî kultûr e, xwedî çand e, çandek gelekî zengîn lê mixabin wendayî veşartî. Îja wextê got ji wan qala destanekê dike, dastanek kurdî, serê wan jî geş dibe pê û di riya wê re ez bawer dikim yanî tu jî te gelek pêşengeh dîtine, dişopînin, dest pê dikin şopandinekê bi ser bi riya kurda re, bi riya van tabloan bi kurda bêtir nas dikin. Ne bi riya ku kurd di televîzyonê di ragihandinê hatî. Kurd wek milet, em bêjin nimûne meselen pêşengeha min î li Menasis wê salê me çêkir, Berpirsa galîriyê a salonê cilekî kurdî li xwe kir. Rêzgirtin ji bo ew tiştê kurdî. Ew gelekî û wê got ku min ti carî bi kurdan nebîstibû. Berî wê nizanim riya hunera te nas kir. Meselen salê çînî jî li vê de li Prince William ku ez ciyê ku em lê dijîn li Virginia xelata baştirîn hunermend dan me û di nav gelek hunermendên baş ku Emrîkî ne zû di li vê de kar dikin. Lê ê min nehatibûn. Pêşengeha me wextê min çêkir balkêş bû ji wan re. Tiştekî gelekî taybet resen ez wilo bêjim ji wan re pêşkêş dike di teknîkek baş de û qalibê ku ez pê çêdikim jî ji wan re gelekî balkêş e û ji ber wilo jî ana gelek danûsendan bi wan re baş dibe. Te qebûl dikin û tev tev cudahiya te yê kulturî Ber ku tu bi rengekî şer bi rengekî xwe ciwanî xweşik tu pêşkêşî wan dike. Luqman li ser vê xalê ji ber ku ez dixwazim tu behsa karekterê xwe bike. Wek me got gelek çîrok di vir de hene. Lê tiştek heye û min bala xwe daye xelkên biyanî bi taybet pirsa wê yekê ji te dikin ew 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 li dû li paş serî ew tiştek heye di hema karektera de. Ew nizam kurdî tê tê navê wê weke çi Belê ev ev hêlo. Belê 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 belê. Ev li vir Luqman li wir li wê ew ew a piş ya Xeleka zêrîn em bêjin. Her derê dikare bêje heye. Dikare piçkî behsa wê yekê bike bi kurdî. Belê ev xeleka zêrîn Sêrwan ve hinekî min ji çanda a Filla yanî a xiristiyana raştiyê bi rastî. Tu zane em di nav wan de mezin bûn. Mixabin ew jî hatine mexdûrkirin yanî tu zane ew jî gelek mafê wan a gelek wan nas nakin. Hatine ew jî li ser qiraxa kultura van welata yanî taybet piştî piştî Be'sî hatin kultura erebî danîn ser li wan û wan van kulturanên tebeser kirin. Ji ber li wek rêzgirtine ez derdixînim û beşekî taybet e bi Rojhilata Navîn rastî ev aykûn jê re dibêjin. Tiştekî taybet e îja Ez dixwazim ku derkeve di nav re û a dinê jî van kesana ez qîmetekê didim wana. Yanî evana çêkirine ji bo kesê bên pîroz. Baş e, wan wilo wextê ew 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 xeleka zêrîn wextê li serê wan dikin, wan dikin pîroz. Siwarê min yan kesê di van derna digiştik pîroz in rastî. Ji ber ew kesanê ku bi zimanê me dipeyivin. Yanî wanê ku dîroka me çêkirine gelekî pîroz in. Îja ez him beşekî ji wê dîroka a ku Ez pê re mezin bûm û rêzgirtin ji wê dîroka ku di nav me de çêbû ez derdixînim. A dinê jî yanî ez dixwazim ku van kesana pîrozbahiyekê bidim wan. Tişta din jî ez bi xwe ne hunermend im. Lê ez tiştekî fêm dikim ku tu bêtir wek heger merov bêje rengvan yanî ya kesekî ku bêtir rengan li ser rengan terkîzê dike. Tu dikarî vî navî li xwe bike? Yanî tu bêtir wek îngilîzî dibêjin colorist. Belê belê xelk gelek hunermenda gotî tu bi aliyê reng ve bêtir geştir î yanî em karin bêjin vî tiştanî belê. Ziwan çima Luqman ez vê pirsê dikim ji ber ku anka wek ev heger ev tablo bi ya ev tabloya li piş me. Gelek çîrok tê de hene. Lê belê reng lê pêşî. Reng qerbalexeke şayîk dide pêş. Yanî rast e qerbalexe lê ev renga, ev pirrengiya han li vir bi yan li wir bi yan bi sedan tabloyên din yên te çêkirine nermbûnekê didê. Heta kîjan radeyê ev reng te yan ez carek din pirsa xwe bikim ji ku hatin ev reng? Wek min got Sêrwan ez jî nizanim ana. Ez rastî ji ser bêjim. Lê belê te dît di riya xwendinê re mere hinek xeleka dibîn. Yanî em bêjin xêzika yan girêdanekê dibînin. Ew girêdan ez dibêjim qey ji çanda me yî zengîn hatî. Çanda kurdî heger tu vegere ji niha ji vê roja ku niha em bi hev dûr dipeyivin hetanî 2000 sal jî tu vegere ev kurdanê ku di herêmê de tê li wan nir çanda reng gelekî cemane ye. Û di nav olê me de jî yanî em bêjin olê ku hene ola kurdên elewî Kurdên Êzîdî, Kurdên Yarsan, Kurdên Kakaî reng ji wana re pir pîroz e. Yanî reng tiştekî pir bi qedr e. Ji ber ku bi jiyanê girê didin. Ew rengana jiyanê pê xweş dikin. Û ez bawer dikim bela Kurd ji ji hemarengî jî hez dikin. Yanî di nav hevdû de ew ne wek miletê ku te dî wilo hişk in û girêdayîn û bi ser xwe girêdayîn vekirî ne. Ev he alîkarî dike. Mesela ez bêjim cilê diya ten hetanî ana cil û bergê kurdî li xwe dike, hûçik û û kirasê kurdî li xwe dike. Rengereng e. Lê binere tu jêr bêje nizanim pê ji kû de hatiye. Lê belê ew ya sala hatî ew di çavê me de, di çavê kesê ê ku hesas em bêjin wilo bêjin ya kesê ku girêdana wan bi hunerê re heye, hestekî wan î hunerî heye, di nivîsandinê jî wilo diyar dibe ha. Em bêjin Cegerxwîn meselen wek nivîskar Gelek tiştî wîna heye. Hunermendê me yê stranbêj di li strana me re gelek çîrokê renga tê gotin. Reng diyar dibin di nav strana de. Îja ji ber vê hawê ez dibêjim eveya vedigere çanda kurdî a zengîn û eweya xweşbûnekê didime ku ez karim tiştekî gelkî asan bêjim Sêrwan. Di nav me de yanî ereb cîranê me ne. Meselen di teziya de, di şûna de Ereb cilê reş li xwe dikin, kurd cilê reş li xwe nakin. Cilekî tarî piçekî li xwe dikin lê belê ya dîsanê rengîn e. Ew girêdanek bi renga heye. Li ser mesela em bêjin heta kîjan radeyê berî her tiştî tu li ser medya civakî gelekî aktîv e û yek ji wan çalakiyên ku tu dike belgekirina bi riya karê xwe helbet belgekirina hunermend Nivîskar, siyasetmedar û kesayetiyên navdar di civaka kurdî de bi taybet ew ên ku ne gelekî naskirî ne. Yanî kedeke baş kirine ne naskirî ne. Ji bo ez wê yekê bi babetek din vigirêdim, mesela ew dastanên tu behsa wan dike, hunermendê tu behsa wan dike, wergerandina wan çîrok û dastanan bo tablo belê. Tu çawa vî karî dikî Luqman? Yanî em ez dibînim tiştekî zehmet e bi rastî. Ji ber ku heta ku tu wê yekê tîne, xweşik tê digihêje, proseseke heta ku heta ku dikaribe bike tablo divê tu baş tê bigihê. Tu çilo dikî? Mesela wekû nimûne niha tu li ser projeyeke kar dikin. A eger tu behsa vê yekê bikî. Erê dengbêjekî kurd e Ezzedîno ku bi zaroktî yanî ez pê hisiyam di riya bavê xwe re, bavê min lê guhdar dikir. Ezzedîno dengbêjekî pir hêja ye li beriya Mêrdînê ye. Ev dengbêj Heya zinkî mezin bûm ez têgihiştim ku ev ya yanî mîrasekî pir mezin ji me re. Ji wek ji wek muzîka kurdî, wek wek stranbêjî, wek ziman jî heyanî sêrwan. Dengbêj me lêkolîn di riya lêkolîna min nas kir ku ev dengbêjana dîrokek me parastine. Ne hema tenê stran rûniştin li civata wek te dî ser wan tê gotin. Ji ber ku li Tirkiye taybetî evana van destana li Tirkiyê hatine çêkirin ku di Tirkî piştî Tirkiye dewleta Tirkiyê hat damezrandin hetanî Salê ez bêjin notî dijî, yanî kurd mafê wan tune bû ku ne nivîsandin û ne ne zimanê xwe bi kar bînin. Ji ber wilo nivîsandin gelkî kêm bû bi kurdî, belge tune bûn, dîrok wenda bû. Û serhildan gelek li wê deverê çêbûn. Ev çîrokê evîndariyê çêbûn, gunda êrîşê hevdû dikir, gelek çîrok çêbûn wenda bûn. Kê parast? Dengbêja parast. Dengbêja bi dengê xwe yanî me Seyîdxanê kir di riya Cemîl Bafayî mesela min nas kir. Yekî lehengekî kurd bû. Mala Eliyê Ûnis, ez bêjim mala Ebdirehîm Bavê Lalo, birê Ehmed Turk mesela Îzedîn Osranek ser wî gotî. Mala Eliyê gelek gelek çetê Cemîlê Çeto û mala Cemîl Axa, Cemîl Paşa û gelek çîrok hene ê ku bi dîroka kurdav girêdayî. A dinê bi çîrokê evîndarî girêdayî. Îja ez li wan guhdar dikim, wan tînim Îzedîno taybetî ji mir bala min kişand û ji sala 2001 wana 2000 bû belkî min dest pê kir. Min kasetî wî ê ku min peyda kirin hindik bûn, ê ku li cem bavê min bûn. Min stran giştik kirin ser kompûter û min li wan guhdarî dikir û hino hino min fêm dikir ka çi dibêje. Karakterê serekî çi ni tê de û min dixwest ku ez bikêm nimûnakê yanî him tiştekî modern, şêwazekî modern û teknîkek baş û him jî çîrokek kurdî resen derxînim. Çiqasî balkêş e ev yek ji ber ku meselen kesek wek Ezedîno, dengbêj Ezedîno gelek kurda pê nebihîstî û ez jî yek ji wan bûm, bi riya te, bi riya te min pê bihîst bi rastî. Lê çiqasî balkêş ji bo Amerîkiya tu karakterekî lokal ku ji bo kurda jî karakterekî xwecihî û nenaskirî bû tu bîn û pêş Amerîkiya bike va Belê. Sêrwan ana gom vegerin dîroka mirovayiyê giştikî. Ana Leonardo da Vinci xelk giş wî nas dikine. Em diriya Leonardo da Vinci em Îtalya nas dikine. Em ew ew dema ew serdema yin Mîchaelangelo. Em Picasso nas dikin diriya wî re em nas dikin çi li Îspanya çêbûyî çi ji ber ku ew tabloa Guernica çêkir. Em Francis Goya diriyayê re nas dikin çi li Îspanya çêbû dema Împeratoriya Îspanî de. Û di nivîsandinê cî Shakespeare meselen û gelek û di a kurdî cî Ehmedê Xan erê wana parastine yanî ewan ev dîroka ji me re parastiye. Tiştê ana şaş got çê dibe ji bo kurda di li dinyayê yanî ez wilo dibêjim ez bi zelalî jî dibêjim got kurd di nav çerçewa gelkî teng dihatin naskirin yanî kurd tenê bi şer hatine girêdan yanî ne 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 ciyekî rast e ku miletekî 40 milyon însan heger zêde heger ne zêdetir be jiyana wan tenê bi şer girêdayî mirov nî normal in wek diyam û diya te em bêjin kes nî normal in jiyana xwe normal dikin lê ne naskirî ne. Kî dihê li wan bê naskirin? Me nas kir ku dibê em kultura wan î resen a ku devê wan de hatî gotin, a ku cil û bergê wan hatî, xwarina wan bê diyarkirin, jinê kurd ê normal bê diyarkirin. Em ne tenê ê şervan ya jî ê ku naskirî em derxîn. Dibê ku em kesê ê jiyana normal derxîn. Stran, dastan, Ez dibêjim xeleka a serekî bû. Wek pencerekê yanî dikar wek pencerekê gelekî. Dikar xelkên biyan bi taybet biriya wê derbas Meselen ana Ezedîno strana Ezedîno qala serhildanê dike. Heyî meselen min stran çêkirî Hemê Ken'ê ku li ser devera Kobanê çêbûyê strana gelkî naskirî ehlê Koban dibên Hemê Ker'ê lê aliyê me dibên Hemê Ken'ê strana gelkî xweş e. Meselen ser serhildana Kurdayî li dijî êrîşa Ereba li ser devera wan berxwedan e. Lê belê Bi rengekî gelkî xweş tê naskirin wextê ku yek lê guhdar dike bi xwe şer e lê belê qehremanî tê de ye lê belê ji bo me wek kulturekê çawa ev xwişk meselen jin di stranê kurda de jin gelekî li pêş in ew ê ku bang dikin ew ku dikevin ew e nîşan dide ku jin qîmetek wê di nav kultura me de heye. Danûstendina me bi neyarê me re çawa ne yanî neyarê me meselen kurd gelek cara bi dilekî rehm bi dilovanî danûstendin war kirine. Em bêjin van tiştana Çîroka as a resen ji kurdar di diyar dike, xerabî û başî her duwa jî e. Luqman, te got projeya te berdewam e, lê kengî te pê hest bike ku êdî te her tişt kiriye û ji ber ku wek te got ê te ev projeya te tu naxwazi kurda bi di qalbê wan î klasîkî klîşê de bidin naskirin. Kengî te rojekê bê min projeya xwe bi dawî kir? Em qey heya ez bimrim. Yanî ez bawer nakim ku Tiştê temenekî dirêj e be. Ez bawer dikim yanî wê bi dawî nabe yanî. Ev projeyek dirêj e ji ber ku barê me giran e, kar nebûye li ser. Di aliyê hunerê de em ana bi serê xwe her tiştî dikin. Ez wek hunermend pir zehmetiya jî dikişînim. Yanî heya ku ez karekî dikim tu tu nêzîkî tu van tiştan nazanî. Yanî em pêşengeh hemû tiştî bi xwe dikin. Hîn em negihane astekê ku kurd karibin agadar bin û piştgiriya Van projana bikin da ku em karibin bêtir bi xelkê bidin naskirin. Van projana mesen tabloyê gelek mezin çêkirine ê Ezedîno di ana pêşengeha min de gelekî mezin in. Ewana di mala de li deverê piçûk nabin dibê ku herin mozexana. Ew mozexane wê li kû de bin? Dibê ku deverek hebe bên naskirin. Lêkolîn, rexne li ser wan nehatin kirin. Bername wek ana va tatî bername kêm in li ser Ew karana dibê ku ew tiştana derkevin, wextê ku mere bibîne geş bibe û bela bibe di nav xelkê de êdî dilê te jî rehet be. Ji ber ku tu zani wê hinekî din jî kar bikin. Ana em ez pê zanim ku ev karê ez dikim yanî gelekî kêm e, gelekî kêm e. Belkî hinek kar dikin lê bi bi gelekî bi sivikî kar dikin ji ber ku ez dişopînim gelekî bi sivikî. Yanî êm ez dixwazim ku têkevim van karaktera bîdim ber çava Sêrwan. Wextê ku ez Ezedîno tînim Ne ji bo ku ez xwe bikim qehreman ser pişta Ezedîno. Ji ber ku Ezedîno ew bi xwe yanî kesekî girîng e, lazim em di nav civata xwe de wî bidin xwanêkirin û bidin naskirin û em pesnî bidin û em li ser çîroka wî çêbikin. Mesela ez yekê bînim yek alîkî dinê jî, Melayê Cezîrî wek nimûne. Şairekî gelkî mezin yanî heger li nav miletekî dinê baye wê jêr dinya ava bikirana. Ne? Gelek kes dibêjin filan keso şansî wî kurd yana wê şêwekî din dinyayê hatiba. Meselen Melayê Cezîrî şairekî. Bi çar zimanan dinivîsand, şairekî mezin, felsefe, tesewuf, zanebûn, evîndarî heme tişt di şiirayê de bû. Ka me kurda çi kirî jê re? Me hinek kitêbî çap kirine û hew. Mesela heger tu bid beramberî wêna kultura farsî. Farisa mesela ji Firdosî re pirtûkin çêkirine tu lê dinere yanî tu pê geş dibi, tu pê serxweş dibi wextê tu çav dikevî. Ez dixwazim ku van tiştana bi kar bên projeyê rast. Ne projeyek sivik ez nav bînim û ez bin nav de ji xwe re karê xwe sivik bikim. Vana dibê karê cidî bin. Yanî dibê yek rûnê bi rastî xwendin bi, nivîsandin bi. Yanî ez bêjim ji bo Izedîno min min pêwendî heya ez gihiştim zarokî wî. Heya min min lêkolîn ser yanî ez gelkî geriyam. Lêkolîn tune bû, lêkolînên berdest tune bû, tiştek tune bû. Ev jî pirsgirêkek Hinek malbata wî re hinek hevalnî min çêbûn. Bi layê wî re dawiyê min heya stranî wî hinek peyda kirin. Her hinek stran qetek hinek stran hene qet qut qeto qeto ne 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 temam in. Min kom kirin da ku ez karibim bigêm ciyekî Ku ez Izedîno pê bidim naskirin ka kîjan stranê di baş gotî, taybetmendiya Izedîno çi yê û giringiya Izedîno çi. Îja Sêrwan ev Izedîno wek wî bi ez bêjim nabên bi hezara lê bi seda hene. Ji ber wilo ez dibêjim lazim ji me tê xwestin ku yanî ez ez hunera xwe jî kêm nakim ji bo ku bera kes fêm neke em tedî welatparêziyê difiroşin. Na. Ew huner e. Hunerek e Çawa di dîroka hunerê de Marc Chagall ew hunermendê ku Fransî, Rûsî ê ku Cihû ê ku dîroka Tewratê bi şêwazekî gelkî balkêş çêkir ji ber lo ana qîmetekî wî heye ya meselen Diego Rivera ê Meksîkî ku gelek wêneyê ser dîwara çêkirin girêdayê xelkê Meksîk û kultura Meksîk. Gelek hene dîrokê de bi dîrok yanî kultura xwe di riya hunerê gelekî geş kirin, ava kirin. Çima ê me em wilo nakin? Dibê ku em jî wilo bikin. Luqman Gelek guman li derdora me heye lê tiştekî ku gumana min tê tune ye ku tê li ser vî karî berdewam bike û ji ber ku tu kesekî çalak e û ez bawer ez di wê baweriyê de me ku wê ev projeya te wê di demeke nêzîk de bigihê armancê xwe. Gelek spas Luqman. Spas. Gelek spas. Spas ku te em kirin mêvanê xwe. Spas Sêrwan gelek spas. Ez hêvî dikim ku yanî bernameyê wilo ne ji bo min, bernameyê wilo bêtir çêbibin. Ev tiştana beşek ji me ye. Em nabêjin ji kultura me ya çand ji me ye. Di nav me de ne, di nav me de jî wextê em çend geş bikin hewqasî zengîn dibe û ji bo xelkê biyanî gelekî bi qîmet e. Qîmetek gelkî mezin din ji ber ku nasnama te bi rehetî li pêşa xelkê tê xwanê kirin. Bi rengekî gelkî xweş. Gelek spas Sêrwan. Gelek spas. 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 Spas bo temaşekirinê.